Mixabin gelek tişt bîranînê şehîda em nikarin çendên sere bipeyivin nikarin hemûkê bîne ziman. Şehîd rêyên me dîm ronî dikin. Şehîd nebin êzdadî nîne. Xêra Xwedê van şehîda em niha karin her tiştê xwe li ser axa Şingalê bi rê ve birin. Jiyana xwe, berxwedaniya xwe, êzdadiya xwe. Saya Xwedê û şehîda xwîna şehîda em li ser axa Şingalê rehet dikarin peyveke mamostayê me ew got em karin rehet razin, em karin rehet bi rê ve çin, em karin ber xwe bidin, em karin pariyê nan rehet bixwin, mala xwe de rehet rûnin. Bîranîna şehîda Yanî tekoşîna me zîde dike. Berxwedaniya me hêz û qewet dike. Bi xêra Xwedê û şehîda em ê niha ji nexweşiya, ji êrîşê DAIŞ heta nekî de gihiştiya vê astê mesela roja îro jî xêra Xwedê û şehîda em sax in. Ya herî zêdetir mesel ew ewa xwe mesel ciyê xwe li vir de digirt karî milet ve rabê ji xwe emar bî. Ca dijmin heke ji dijmin hat nahêlê em Tiştekî xwe ji xwe re karibin bikin. Ji çi dixwaze axa me me ji ser axa me rake. Axa me bikeve axa me de telba dîn li me dike, telba axê li me dike, telba her tiştekî naxwaze êzidî hebe. Dixwazin êzidiya xelas bikin ji dinyayê kafê rehman bikin. Bi hemû corê êrîşa têne me yanî bi hemû renga dixwazin me ji axa Şingal bereder bikin. Çî bi kuştinê, çî bi rev û bazdanê, çî bi derketina ji derve bi hemû awa têne me naxwazin li ser axa xwe bin. Bilakis heta ji me tê em şehîda jî bidin em li ser axa xwe ranabin. Em şehîdê xwe ser bilind in. Yanî zarokên me karibin dak û bavê xwe li ser vê axê bialicînin û heyata xwe hemûkê qurbanî dak û bavê xwe pîr û kalê xwe bikin zarokê Şingalê bikin. Hetanekî de karibin li ser axa xwe bimînin. Em jî bi zarokên xwe ser bilind in. Ez bi xwe ya kije wê daka bi îşa korona ez gelekî nexweş bûm. Me gelek cara jî mesela min gotiye jî û min li bîr aniye jî hec gava ez li van dera re derbas bûm ez çûm hatim evî gundê Sikênî ez dibêjim heyf û mixabin ê weke van textorên me di vê derê de wisa Karîn ji îşa korona yanî ez bi xwe jî me ez rakirim. Li vê vê derê odeyekê ez hatin dora me temaşe ji min re dikirin xwarin tanîn îlac tanîn yanî derecet korona min 90 bûn. Hî ez pî nedihisiyam haka ez bi korona. Hingî ji min re wisa li ber min re çûn û dihatên dest û çavên min dişoştên av bi ser min vedikirin nedihêlan gilasa avê tayîn nedihêlan ez bi destê xwe vexwim. Yani bê kimama û min digotê min digot nêzîkî min nebin bi xatir elle serê min maç nekin destê min maç nekin nêzîkî min nebin avê bi ser min ve nekin hûn ê bi koronan bikevin nexweşiyeke giran e û ez zanim nexweşiya mirinê ye. Wan zarokên me yanî Li wî hemrî de nen mezin dihatin û daka me ya hewsas hembêz dikirim wele daka me Xwedê pa min ji korona natirsin tu jî tirsî min got na wele jî natirsim haka hûn karibin wisa xizmeta min bikin ez ê çima jî bitirsim ez jî netirsam wan jî wisa ew hêzek da me qewetek da me yanî zarok li wî hemrî zilî binêrim. Hineka jî hemrê 16 sal, 15 sal, 20 sal karibin wisa ê herî mezin bila nekê de hemrê wî 30 sal ba li vir da ew dikir. Zêdetir nabûn. Ez ê çilo vê ca ji korona bitirsim hûn jî netirsin. Bi xêra Xwedê û wan ew ê wan haka karîn wisa misaedan bikin, miracean bikin. Ez jî kêfxweş dibûm. Tew korona nethate bîra. Hew çend hedava korona hew çend nexweşiya wê giran hey qet nethate ber çavên min korona. Rojê ji kêmayî ve 10 derzî ji min re datayîn sêlan. Dibî kî sêlanê vir de daliqan yekî wir de daliqan dî karûneke vê dera min vedikin yeke vir vedikin yeke li vê derê dan yeke li virê dan. Her 24 saeta destê wan pembo lifaf niza çi welhasil derekeke xwîn ba derekeke ew bû ba ciyê kanûnê reş bû ba li tayê xwe çûn ilacek şeylî dikirin nedikirin. Ji xwe ber nesaxekî wisa hew çendil dorê wisa gelekî çin û bên namirî. Vê çavê dijmin hat. Hatin vê derê zarokên me. Teyarê Tirka binê kî bê Xwedê kî bê bextî gotê tê da nahêlin nesaxê wan bimirin wê jiyana xwe derbas kin. Teyare hat êrîş kirê tê û saroxlî dan. Çend saroxlî dan ne di doptinê jî lî dan. Çar, pênc hasil gelek sarox dan derdora dan misteşfê dan misteşfa mezin pêva odê wan. Awî ew bû cihekî de fehs çêdikirin, cihekî de sonar çêdikirin, cihekî de cihê emeliyatên mesel dereka Bijme te zarokî xwe birîn kiriba dondîqa ketiba dereke laşê wan dert anîne dir wan. Dijmin nedixwest ew bikin êrîş kirine tê. Ca piştî şehadeta avan keç û xortên me dihaka li vir de şehîd ketî û 10 cara û 1000 carî ziwanên li bîr tînim rojê ji bîra me naçin ji dilê me dernakevin ne bi tenê carekê min li bîr tînin ev dor nêzîka 35 roja keçikeka me jî keça abûka min a kurê min bila hatiye dinyayê ji wê mehbê yanî ji wê ewa emargî min navê wê jê kir emargî min got bila emargî her çilo emargî û hevalê xwe nehêlayê textor nehêlan ez bimirim ji wê nexweşiya korona giran hetanekî de karînê li vê derê de ew bikin ma teyarê li vir daye nû ez hevala ez neqil kirim ê wê mayîn ê sax mayîn weke evdî wan gotin ku padakî em te bibine ana sorê wan ez wê derê de hatime alicandin gelekî mesela ev zehmet bû jî him û him gelekî xweş e jî mirov karibê şehîda bide û teslîm nebî. Gelekê jî. Niha em çi qasê şehîda bidin bilakis em bi hêztir in. Em bi qewettir in. Hêza xwe şehîdê kirin, qeweta xwe jî kirin. Em xîreta a wan ji xwe re birî em dibêjin xîreta Tawisî Melek e. Bice Tawisî Melek û xwedanê vê îvarê zû ne derheqê me bi heqî ji dijmin a bibe. Wê heke şikyata miletê Êzidî dike, heke miletê Êzidî çi gava heke gotin ku wî çîqekê kêrî xwe tên karin ber xwe bidin karin tiştê xwe ji xwe ava bikin ji xwe çê bikin zarokê di wan karibin jî re ji dak û bavê xwe re ser axa xwe mesel tiştekî ji xwe re bikin wê rabin çin êrîşek îne ser cayê Şingal û bi hezarê êrîşa hatîne ser cayê Şingal hemdela ji Xwedê Êzidî teslîm nebûyne û teslîm jî nabe. Hetanekî de yek kalemêrek pîrejinek welhasil zarok jî li nêv me de hebê bi navê Tawisî Melek Banke Bahweriya me hate. Om dî min dibîjin sibê min dibîjin hol hola Tawisî Melek e îvarê min hol hola Tawisî Melek û seriyeka çi îro ez bimirim çi sibe ez bimirim bila bi ser bilindayî. Bila nekê der ez şehîd bikevim ne bênamûsî li destê dijmin de ez bimirim. Ew mirina di mirina mirov bikeve destê dijminê xwe de. Û li destê wî de rezîl bibê û li destê wî de êxsîr bibê. Êxsîr jî ên me zarokên me, dakên me, xwîşkên me bi darê zorê ber çavê me hatine girtin. Ji wê kurbê, ji wê qehrê, ji wê kînê hetanekî de zarokên me bûne textor da karibin muhtacî derketina ji derveyî Şingal nebin da karibin. Nekevne destê ti dijminê dî de. Cara a berî heke min şehîda Emergî nas kirî li Xanesorê. Li Xanesorê hîm nehatibûna Vî milê qibletê hingê misteşfa a Sikêniyê ava jî nebûbû. Wê hingê çûn weka ewa perwerda a dixtoriyê dane zarokên me jî wan jî berî zarokên me ew kiribû dana ê ji xwe kiçiktir jî. Heta sêvê jî keça min pîre gelek perwerde dî û piştî ka mesel ew kirîn gelek cîha de mesel karê xwe bi rê ve dibirin. Li wir de min nas kir. Em jî ji Xanesorê hatîn ew jî hatin li vê derê de. Va milet hat piştî ev derê ji DAIŞ paqij bûyî, ji mayîna paqij bûyî. Piştî milet vegeriyaye ser malê dixwe, xanîkê dixwe çê bikin, ew bikin. Ekîd textor jî re dibîn na dîn bi roj nesaxê hebane. Careke bi şêv zarokek nexweş bûba, nesaxek çê bûbaya. Lazim û misteşfeke nêzîk hebê. Ema işkê mayî ve wê ma got wê misekin jî re çêkin ya derziyeke wî dayînin ya herareta zarokekî rabû heta digehîne cihekî. Vêca mala xwe de eva baş bû jî. Em zîde mîhtacî dera nebûn heke dijminê ji me ve bûba. Em hergî weka keçeke xwe mesele ji navê Xwe ji roja ji dayî bû hetanekî de roja şehîd bû weke ka min li ber hembêza xwe de xweyî kirê wisa emargî zîde keçeke nefskîçik bû. Wisa me va girêdayî a me bi wê ve girêdayî bûn. Em ji balbûna yek têr nebûn. Şehîd bû jî min ji balbûna yek têr nebûn. Wextê teyarê li vir dayî ji cihê cî Me baz da wisa ez nexweş ew ez biribûma malê hecî gava heke elaca hinekê ew dikirin ji ber bi rastî me zanî heke dîn dijminê li pî me ye. Ez çûm oksîjenê li malê jî ji min re ew kirin. Îca bazdan me bazda hetanekî de ez hatime ez nîvê rê nîvê rê ez ketim min got çim teyarê li misteşfa Sikêniyê de ba ji me va xwe ya û me zanî lî da. Bazdan ez hatime meş. Ez li nîvê rê ketim derim pêleke milet Ez hilgirtim, ez vegerime mal. Ez careke dî bazdan hatim. Vê ceterin pêla ama mesela zarokên me hatine zanîna vir. Gotin got tu nikarî bisekinî em zanin heke ji ber heke zarokên te nehêlan tu bi îşa korona mesela bimirî. Vêca ez bazdan hatim got çilo wan nehêla ez bimirim teyarê hatiye kuştin. Gelek tadîlî nefsiyata min bû bi her wekî bi nêzîka heyvekê ez dîsa daxilî misteşfê bûm. Bi wê awa vê ca margî hew çend derzî û ew min çê dikirin ew çend kanûnên min ew dikirin. Min dixwest ez navê xwe gotî keça kurê xwe ez bikim amargî. Hingî mihba wê li dilê min de bû, hingî weke zaroka xwe here nêzîk min wisa dît. Wê jî ez wisa dîtim weke daka. Bi rastî jî ne mesela ez bîjim kêfa a weke zarokên min jî red hatê. Wê zî dîtim daka xwe yanî ke daka wê ez heke ew ji bedenê ve zêdetirî î min yanî wisa nexweşiyeke ke mirov pî bimirê û te zanî neqilî. Ew û nexweşî neqilî jî her însanekî jê dî neqiliyeyê dî neqiliyeyê dî zîde alemê xwe nêzîkî yek nedikir. Wisa ez bi xwe ve û dikirêm ji min re gala gal û ça tanî xwarin tanî fêkî tanî got ez çi tiştê heke gotbana ev tişt fîdê lî dika li vê nexweşiyê mesel wê Hinekê bi şûnê xê wê vê nexweşiyê kujê yanî ji hinavê wan derînê ji laşê wan derînê digeriya û tanî. Carekê got dakê min got ha got zîde herareta te rabûye destê wê ser pişt bû. Got zîde herareta te rabûye got ya min tiştekî te anî. Min got amadî min got te kire kulek li dilê min de te çî min anî bû carê bîje. Nizanî min got qey îlacin e. Fakir got na dakê motak. Min got min got na hela keça min wextê wisa herare got a got na got min jî negotiye zê tu me kenî. Min got Xwedê ke te motak da min got zil bê herare te min got celta wê li min da got na got nan me daka min got zil çilo tu me daka. Kenî feraşîne min re got feraşîn got dîl min dakê ve bixwe got ez jî li ba dakê naxwim got çira daka min naxwe jî naxwe. Destê ser pişt. Dalbûn xweş bû zîde zîde.